صلاحالدین دەمیرتاش هەفسەرۆکێ پارتا دیموکراتا گەلان هەتە بەوشاندێ دگەل دە سەردانا باژێرە سلێمانیە کرن و لێ مەکتەبا سیاسیە یەکێتییا نیشتیمانیا کوردستانê digel Mela Bextiyar berpirsê desteya kargirî Kombono piştî Kombonê jî dê kongireyekê rojnamevanî encam dan. Di wî kongirê rojnamevanî de Mela Bextiyar berpirsê desteya kargirî ragihin me pêşwazî lê şandê bilindê HDP bê serokatiya birayê Xoşdivî û hevsengerê dîmokrasiya me Salaheddîn Demirtaş ger. Ku jê Bakur hatiye û kombonên giring digel çendîn aliyên siyasî û hikûmî encam dayne û seredana Cenabê Mam Celalgiriya û lê mekteba siyasiya êketiyê hevdîtinek mufadar encam daye. Her wesan Mela Bextiyar amaje bêyekê kir kombona me giring bûye li ser hemî rûydanên rojhilata navarast Tirkiya mafên dîmokrasiyê rewşa nûkew ku dedaya Tirkiya wan kawdanên ku nûkelê Sûriya û Rojavayê Kurdistanê û Başûr hene û metirsî û derfetên dilxweşker û erkên hêzên Kurdistaniyê xistine berçav. Mela Bextiyar got jî tevaya van gotinan dê kombonê de bi ruhiyeta dostane û hev çarenivî saz de nûstandin li ser kirin û dişên bijim kombona me serkeftineka baş bûye. Hevdem ew serkirdî êketiyê aşkera diket ku projeyek jî ji layê HDP bo aştevaya dê navbera hêzên Kurdistanî de hebûye û bersiva me jî ew bûye ku demeke em bi zevan bo evê aştevayê dikin. Bêguman bi vî projeyê û hatina evîşan dî umêdwarîn ev pêngave ser bigirît û berhemdar bît. Ji lawxwe ve jî Salaheddîn Demirtaş hevserokê HDP dibêjî şanaziyeka mezin nebû me ku digel Serok Mam Celal şeşemîn Serokkomarê Iraqê û siyasetmedarê bênav û deng bo doza Kurdî lê deverê û cîhanê jê nêzik ve bêdîdara wî şad bûn û Demirtaş got jî supasiya Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê dikin ku ji pêxemet mafên gelê Kurd xebat kiriye û supasiya hemî endamên mekteba siyasiya Yekîtiyê dikin bo vê derfetê û rolê wê hizbê dê piştevanî û hevkarîkirina Bakur û Rojavayê Kurdistanê de bilind biha dikin. Her wesan Demirtaş got jî di vê derfetan bibîn û nabêt gelê Kurd vê derfeta dîrokî jî dest bide çunkî renga rîpirî karesatên borî bibîte ve devran me pêtivî bi hevpeymanetiyê heye. Navbirî dopat kir pêtiviyê hemî kesek bizanît ku êketî gelek harîkariya Parta Dîmokrata gelan HDP kiriye û me jî gelek mifa jê pêşînar û boçûnên wan wergirtîne. Lê dawî jî behsê wêkî hatiye kirin ku pêtiviya li Enrêka danûstantin û diyalogê bo çareseriya arîşan bigirine ber û zimanê tund lê beramber êkdo bikar neynin û her wesan bo tevaya berjewendiyên Kurd û Kurdistanê kar bikin.